Dem baş temaşanên hêja, em pê hevpeyvînekî nû pêşberî we ne. Îro em ê nekî axaftin çêkin tevî birêz Ando, Andoyê Şîrin. Em xêrat nayê dikin ser televîzyona Laliş, stûdya me Ermenistanê. Ez bê te ne Temur can. Em jî gelek şana wextê îro hazir in. Hatine ber ziyaretê, serê me qurbana ziyaretê ve. Xwedê saeta baş bide we. Û hûn hatine ber ziyaretê û wisa jî bûne mêvana stûdya, mêvanê stûdya me Ermenistanê. Ça dibînin? Yanî balkêş e ku hin ziyaret, stûdya hemû vir heye. Yanî cimatê diçe çûyîn hatin zêde dibe. Hûn ça dibînin? Ça qîmet dikin ew gava? Zaf rind e, zaf baş e. Em bijin em tên him ziyareta me, him stûdya me, hemû tişt Cîkî em tên gelekî şa dibin ziyareta xwe re. Bele. Em hinekî behsa we bikin. Kurtasî hûn xwe bidine naskirinê, Andoyê, Şîrin hûn Ermenistanê dijîn yan Rûsyayê dikarin me re hinekî behs bikin. Ez eva 20 sal e nava Sîbîrskê dijîm. Rûsyayê, bajarê nava Sîbîrskê. Bajarê Novosibirskê. Ez xwe xwe vira bûme ji dayikê. Bele. Artaşatê. Eslê xwe de Mamîdokî me. Mala Smayîl. Bele. Artaşatê me bajêr de yan gund? Na, Vêrîn Artaşatê. Gundê Vêrîn Artaşatê. Gundê Vêrîn Artaşatê. Bele. Hûn 20 sal pêş de yekî derketine Rûsyayê. Lê çûyîn hatina we tev Ermenistanê dîsa heye hûn zû zû diçin? Temê jî hebîye. Salê derbekî eseyî em hatine çûne. Mezelê dê bavê me virane, miriyê me virane, em hatine çûne Têmircan. Temê jî çûyîn hatina me hebîye. Hûn çaxê derketine Rûsyayê, manî çi bû ku we terka Ermenistanê da derketine Rûsyayê? Pirsê aboriyê bûn yan? Na Têmircan. De ez çi cureyê bêjim? Cemat derdiket, xebat tune bû, çetinayî bû. Mene. Yani pirsa xebatê bû, wekî pere qazanc bikin. Qazancê. Yani wisa wekî em binêrin bezxeberî Ermenî wekî hecûmî serê ziyad bikin, ser wan pirsa derketin. Ewa tişta tune bîye, qe yekî jî hecûmî ser me nekiriye. Ça qedrê me girtine heta roja îro jî sa qedrê me digirin. Tiştê baş qet tune bîye. Xwe seva xebatê, seva şixul. Bele. Seva wê derê. Hûn Rûsyayê nava Sîbîrskê êzdîxane zaf e, ne? Erê. Gelek e. 1500 malî. 1500 malî tên nava Sîbîrskê ne. Bele. Ûra çawa ne? Yanî rewşa êzdîya ûra û Ermenistan wekî bidî ber hev. Wekî hev e yan farqîbûn heye? Ûra jî cemata me ûra gelekî cemateke baş e, cemateke heyf e, cînartiya me gelekî cînartîke heyf e. Gele em bêjin Êzdîxane cînarê me hene. Gelekî malna heyf, baş. Yanî çûyîn, hatin ew dereca na. Şîn ve, şayî ve hemû dereceyê em bêjin ça nona kurê dê bavekî. Hemû tê derbas kirin. Hemû tê derbas kirin ça nona kurê dê bavekî. Normal karim bêjim ê dê hemû tişî baş e wira. Mene. Hûn naka Ermenistan ne. Halê hazir de hûn Ermenistanê ne û we got salê carekî têne Ermenistan lapî hindik. Yanî manî çi ye ku ser çi maniya hûn zêde têne Ermenistanê? Ziyaretê me virane, mezelê dê bavê me virane Têmûrcan. Malê dê bavê me virane. Tên Yanî ça jî bikin terka Ermenistanê. Ça jî bikin em nikarin terka Ermenistanê bidin. Evî ca rayê Têmûrcan. Lê zarokê niha wira mezin bûne. Erê. Wekî 20 sal wira ne lapîndik dî wira mezin bûne yanî. Erê wira mezin bûne. Dîsa Tevgirêdana Ermen yanî dixwazin bêne Ermenistanê bivînin, hez dikin wekî bêne Ermenistanê. De zarokê me çi cure bêjim ewna nona me na te re rast bêjim lê ew jî ça jî heve dikişîne êdî. Te elbet nona hev nabe çimkî hûn vira mezin bûne û wira mezin bûne êdî farqê bû. Nona hev nîne lê Ça jî heve dikişîne tê. Dikişîne bele. Niha hergem tomerî hildin gelo bi dîtina we êziyê Ûrsêtê, êziyê Ermenistanê farqî bûn zêde çi dane? Yanî çi va hev baş qe dibin? Hebin ke herge binêrin eyd be, edet be Ermenistanê wextekî gelekî giran hemû xwayî dikirin ew pirsana niha jî hinekî kêmasî ye lê dîsa tê xwayîkirin. Ûrsêtê jî dîsa wî rengê ye yan û ra êdî. Erê bar bike Têmûr can ez axti te re rast bêjim. Hima Ûrsêtê hê zêde ye. Cem me ez xwe xwe seva cem me dibêjim, seva şeherê nava Sîbîrskê dibêjim hê zêde ye. Eyd de, Erefat de, Eyda serê me qurban ve Eyda Şems e. Cem me hê zêde ye ez. Yanî hûn ça derbas dikin? Her kes malê xwe de yan dive wekî bên kom bin, miletiyê ve bidine derve? Dive kom jî dibin. Malê dilişkestî diçine wan mala eseyî. Yanî ça qirar e? Erê ça qirar e. Cem me jî issa kirine van axiriya ninga naşine diçine mala xwe yê mirî tenê malekî diçine. Em bijin wextê herî malê Pişka ere, çima zaf e. Diqeme heft bira vin, sê xwişk vin, nav ey di malê gişt. Ewî cureyê. Bene. Lê Qerarê kal bava jî tê xweyîkirinê. Ça ça vira hatiye xweyîkirinê êsa ji wira ye. Diqeme wira hê zêde be. Ew 1500 mal wekî ye. Yanî ew teqrîben em dibêjin. Şêx û pîr jî hene tê de? Erê, şêx jî hene, pîr jî hene. Yanî tirêqatnî hemû derece ça lazim e tê derbas kirin. Heye, wiro hemû tişt jî heye. Şêx jî hene, pîr jî hene, maqûlê me jî hene. Mele. Hûn wekî axwastên Ermenistanê diçin Rûsyayê yanî zêde hûn ê haş hebin. Em hergeh ser Ermenistanê hildin û tenê Ermenistan ne, gelek cih ew problema heye hetanî Şengalê jî ew problema heye ku Kêmasiya xandinê û pêşdaçûyîna cihala heye. Enê Ermenistanê hergê binêrin xandevanên me gelek hindik in. Gelek gelek hindik in. Lê gelo Rûsyayê jî taybetî bajarê Navasîbîrskê wî rengê ye yan wira zêde cihalên me? Wira zêde ye Têmûr can. Wira ez dikarim bêjim zêde ye. Cihalên me gelek xandî ne, sewraxt in. Rewş çi girêdayî? Yanî vira sa kêm in, vira 30 hezarî zêdetir 40 hezar êzdî hene lê gelek pasîv in. Li çi re Rûsyayê zêde û zêde xwe didine ber bi pêşdaçûnê? Êdî ez nikarim bêjim ewa çi ve girêdayî ye, çi ye, helbe nikarin yan pê re nagînin, ji xwe lê vira hinekî zêde ye Têmûr can. Vira kewş e ne heywan e ya dinê ya dinê pê re nagînin diqeme. Te vira zêde gunda da êzdî jiyan dikin ew jî tesîr dike. Yê şehir de gijî em zanin şehir de jî gele malê me êzdî hene. Gijî heftê selefê wan ki xwendî ne kîjanî herekî ser şixuleke xwe baş e. Lê yê vir yê gunda de jî heywan e kewş e ne pê re nagînin. Ew e. Ez texmîn dikim ew e problem. Bele, bele. Pê texmînkirina min êdî. Hûn hûn wekî aqas diçin tên çûyîn hatine dan yanî Rûsya jî em zanin Rûsya gelek mezin e. Serî heye binî tine qelî got gotinê êzê me heye. Gelek gelek mezin e bele. Û hemû bajar de texmîna me êzdî dikarî bivînî. Ku dar jî herî êzdî ase rast meyra tên. Rûsyayê wekî çûyîn hatina we jî na hebûye. Farqî bûn heye bez xeberî hêziyê niza Moskovê, hêziyê qeza Nîjnî Novgorodê yan hêziyê Navasîbîrskê têne hev başqekirin. Bez xeberî Ermenistan pirtkek e ne biçûk e, gelekî biçûk e. Lê dîsa farqîbûna hêziyê navdeştî û aparanê heye. Hêziyê talînê hinekî başqe ne. Rûsyayê ew tişta heye qez qez. Heye, wira jî heye. Ew çi rasa dibe? Yanî ji çi girêdayî ye? Çi ra hêziyê mesa Têne başxekirin ase ji hev. De mezinê me gotine divê wextê diçî şeherekî gi çavekî ne tu jî divî çavekî. Her şeherek ewa wî heye êdî. Yanî mentalîtêta wan tê guhaz. Erê mentalîtêta wî heye, ewa wî heye. Her şeherek curekî ye. Ninga ez soz mesela ji nava Sibîrskê wextê herime şeherekî dinê ez nikarim dirêj bimînim. Çimkî hînî nava Sibîrskê. Hînî nava Sibîrskê bûme, hînî cimata wira bûme. Wî cureyek Têmûr can. Gelekî baş hûn îro hatine ber ziyaretê. Yanî ev çî him ziyaret e him cê kombûnê ye ne civakê mezin têne derbas kirin, kombûnê mezin têne derbas kirin. Ev avakirina ziyareta li Ermenistanê çi gihart nava emrê Êziya de? Yanî tiştekî kêr hat bona Êziya? Esey, Esey Têmûr can gelek tişt hate guhastinê. Nga zarê me divînin, zarê Êzdiya divînin wextê eva ziyareta me heye, hevandina me eva tişta ye. Lê wî çaxî geleka em bêjin soz mesele nizanbûyî di Têmûr can em çi dihevînin, em ser çi dînîne. Lê şikir îro. Serê me qurba ve du ziyaret hatine ava kirinê. Rema Rihê Xalî Mîrze ve du ziyaret ava kirine seva miletê me. Wextê zarê me bên bivînin, hîn vin zanivin kî derê çî me heye. Ziyareta me heye, em bên em dikarin bên ber vî ziyaretê tavin. Wextê eva hevandina me ye, êdî ev e ewa me Têmûr can. Bene. Wey bixwasta kî ziyaretê nêzdiya bes xebê Rûsya jî bihatan ava kirine. Gelekî me yê bixwasta. Hemû şeherî de me yê bixwasta hebîya. Wextê zarê me gelek gelekî zanibîyana wextê hevandina me ev e, em ev dîn in, em dînekî kem in. Tu xwe tiştê me heye. Lê heta roja îro Remerhayê Xalê Mîrze ve digotin lalişa me heye, lalişa Nûranî. Lê me nedîtibû Têmûr can, me nizanibû ewa kî derê ye, çi cureyî ye, ça ne. Van axiriya êdî me pê înternet, mînternetê, pê televîzor, melevîzorê dîtiye wextê eva tişta hebîye. Lê heta niga em bêjin me gele tişt nizanibû. Lê şikir roja îro em gele tişt dizanin. Seva dînê xwe, seva ewa xwe. Laliş TV jî seva me gele tişt dike, gele tişt nîşan dike, neynîka me ye, xwe di me bêyweneke. Gelekî, gelekî ji we razî ne ji Laliş TV, ji vê kanalê. Çimkî neynîka me ye Têmir can. Xwedê saeta baş bide we. We behsa Laliş TV kir, zêde Laliş TV kar dike bo newî yekî ku Êzdîxane giş topî ser hev be, kultura Êzdiya neyê ênda kirine, yanî problemê Êzdiya bêne bilind kirin û îro jî hûn vira studyoyê de rûniştîne, mecal we re çêbûye ku hûn dengê xwe bigihînin tevaya Êzdîxane. Yanî we yê çi bixwasta bigota Êzdiyê me temamiya dinyayê? Gotinê we taybet hene? Gotinê min ev e seva milet em miqatî dînê xwe bin ya pêşin. Xwedê me bêyî miletê me neke. Bira miletê me xweş ve, bê qeziya ve lê miqatî dînê xwe bin. Ez dikarim a qatiş dibêjim tewaqê miletê xwe bikim wextê miqatî dînê me bin, dînê me dînekî xas e. Ew we behsa dîn kir, vira pirsek jî çêbû. Gelo Rûsyayê jî taybet nava Sîbîrskê gelek in ku dest dînê xwe dikin, yanî dînê xwe berdidin diçin ser dînê mayîn û ser sektayê mayîn. Hene kesên wisa? Hene lê kêm e kêm Têmûr. Kêm e. Kêm e. Ça yanî şixulekî tê kirin belkî bêrwana bêne girtin yanî bal bal we nizam sazî hene rêxistinê êzdiya hene malê êzdiya hene wekî bikaribin şixulekî bikin tevgerekî bikin organîzasyona êzdiya hene cem we. No hebîye tiştê sa hebîye gelek miletê me miletekî sana ez Sam Têmûr can nikarin gele meriya re bisekinî bêjî hanîne haye lê em gotî bisekinin yekbûyîna me heve em bisekinin em bêjin wextê dînê me ev dîn e dî bavê te soz mesele îro bavê min şîrin e ez dikarim bêjim bavê min merîkî baş qeye ez bavê xwe ça biguhêzim. Mele. Mele rast e. Em gelekî razî ne ji te wekî îro vira hazir î. Ez jî gelekî razî me ji kanala we Xwedê me bêywe neke. Xwedê bike Laliş TV a qasî zêde ve a qasî gelek ve wextê em jî pê re şavan Têmir can. Xwedê bike em carekî mayîn îdî tevî te li Novosîbîrskê hevpeyvînekî çêkin hinekî behsa êzdî wira jî bi zindî çêkin. Gelekî ji te razî ne te re serkeftinê dixwazim. Temaşanên hêja hevpeyvîna me gihîşte ser dawiya xwe. Em hilbet çiqa jî xeber din cê xeberdanê heye balku Her êzîdî gotinê xwe û fikrê xwe pêş tîne. Em tenê dixwazin ku yekbûna milet çêbe û em hemû pirsa binêrin wekî hev. Bimînin tevî Laliş TV hetanî carekî mayîn tevî mêvanekî nû.